ji bo azadiya însan me danî vêrê mal û can, me şûr kişand ji kalan, em xweş pêşmergê Mehdî ne. Babo şifre fîçiye. Çaykedar şehîdî xweziya me ye, Allah tim gaziya me ye, eşûret teziya me ye, mizgînî em Hüseynî ne. Dünya li me bûye neyar, tê me weka wan kilbêhar. Vî halê me baş tu dibînî, ya Rebbê mezlûma hewar. Babo şifre fîçiye. Çayekê davran. Me bi dînê te çawa ku girt, herkes derî li ber me girt. Dost û neyar qels û xurt, ya Rebbê mezlûma hewar. حمد و şükür ya Rab ji te, salli ala xeyril beşer. Heta hebin derd û keder, ya Rebbê mezlûma hewar. Babo şifre fîçiye. Çayekê davre. Tamam. Ted munaf. Bas tavkê bas. Tamam şifre fîçiye. Çayekê davre. Tamam. Ya bas lavkin bas çay bas. Babo şifre fîçiye. Oğlum şifreye wifi çayekê dagre. Diğer telefonê lêkê çayekê dagre. Evê de keve.